Welatiyên Kobanê yên ku ji ber şerê rêxistina DAIŞ'ê koçberî Bakur û Herêma Kurdistanê bibûn, sedema nehatina xwe ta vê demê dinirxînin ku wan li Bakur û Herêma Kurdistanê kar dikirin. Ji bo dema ku vegerin dikaribin mal û xaniyên xwe yên wêran bûyî ava bikin û pêdiviyên jiyana xwe bi cih bînin. Ambarê me heram Tirkî ma me got belkî em çend qurşa xwe derxin. Ambarê xanî xwe çêkin. Hema xanî me gî şehetandin, teqa birin, qafi birin, tiştek nema. Azar ji xwe re çûn me got belkî xercayî xwe. Bi sedema kêmbûna karê wan dikirî di demsala payîzê de û hatina dema çandiniyê û zêdebûna derfeta kar û liva aborî ya bazara Kobanê, welatî vedigerin û dixwazin ji nû ve cihê xwe di bazarê de bigirin. Em hatine ser erdê xwe, ser milkê xwe. Bajar pir rind bû, bajar pir xweş bû, welat pir vegeriya. Em gê çandiniyê xwe bikine, îstîqrar hîn zêde bû. Milet gî xweş bû. Em gê vegerine ser milkê xwe, welatê xwe. Em gê ku de herine? Bi destpêkirina sala nû ya xwendinê û domandina ewlahiyê û vegera beşek mezin ji xizm û dostên koçberan li cihê gulê dimînin, ew neçar dimînin ku ji nû ve vegerin û cihê xwe li nav dost û xizmên xwe bigirin. Wela yarim em hatin welatê xwe, zarê me herine mektebê, em bi xurbetiyê mirin, em bi xurbetiyê hisiyan ku kesî me li Tirkiyê nema. Em hatine welatê xwe, hatine ser dar û berê xwe, hatine ser nêv meriyê xwe û xweliyê xwe û hevalan xwe. Hin sedema zêdebûna rêjaya vegera welatiyên ji dewletên cînar vedigerînin ku ew dixwazin berî zivistan were û seqa û serma dest pê bike karê xwe bi dawî bînin û rewşa xwe aram bikin. Bi hatina dema çandiniyê û zêdebûna derfetên kar û domandina ewlehiyê, hejmara vegerên welatiyên Kobanê ji Bakur û Herêma Kurdistanê roj bi roj zêde dike. Rêberkalo Rûdaw, Kobanê.